پشتی روژێکی ji şer û pevçûnan navbera çekdarên şuheda Eşirqiye li Aliyekî û hêzên Tirkiye û grûpên çekdar li Aliyekî din de careka din jiyana siruştî ve geriyaya navenda bajarê Efrînê. Li gorî jêdera taybet ya ji bajarê Efrînê ji arkêra ragihandiye ku şerê du hatiye rûdan rewşek tevlîhevî û metirsî li cem xelkê sivîl durist kiriye ji ber ku şerê herî germ li navenda bajarê Efrînê bû. Bi taybet taxa Vêlat û Mehmûdiyê û rêya Rajo û şer ta Danêsbeyê berdewam bû. û îro 19 mijdara 2018 jiyana siruştî vegeriyaya Efrînê û xelk çûn ser karûbarên xwe. Ji derê tekez kir ku xelkê taxa Vêlat rastî ziyanek mezin hatin û camên malên wan ji ber teqîna topan hatin şikandin û hin alî hene dibêjin ku hin welatiyên sivîl jî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyan hatin veguhestin. Rawangeha Sûrî ya mafê mirovan ragihand ku di encama şerê Efrînê de 25 kes ji her du aliyan hatin kuştin û sedema şer ew bû ku grupa Eşirqiye ji bin kontrola biryarên Tirkiye derket bû li ûma ew şer li ser wan hat encam dan. Çekdarên artêşa niştîmanî di daxuyaniyekî de tekez kirbû ji bo derxistina grupên ku bi karê bin pêkirinan û diziyê derheqê welatiyan de radibûn hatiye encam dan. Ji aliyê xwe ve ji derekî leşkerî ji Efrînê ji malpera Zaman el-Wasl ya opozisyona Sûrî sedemên pêkanîna operasyona leşkeriya deh ser Efrînê eşkere kir û got tevî ku çekdarên grupa şuheda Eşirqiye xwe hilweşand bû û biryara radestkirina çek û teqemeniyên xwe radest bikin derxist bû. Lê ew hilmet hat encamdan ji ber nakokî di navbera xewla berpirsê çekdarên şuheda Eşirqiye û Ebu Hatim Şeqra de hebû ji ber ku şuheda Eşirqiye ji Ehrar Eşirqiye cuda bûbû. Nakokî wan yên kevin jî hene ew jî li ser biryara rûbrûbûna qedexekirina rejîma Esed li bajarokê Tadifê ku ew bû xewla ew biryar red kirbû. Çalakvanekî Efrînê nexwest navê wê re eşkerekirin ji arkêra ragihand ku ew şer hin sedemên xwe hebûn ji ber ku ne bi tenê şuheda Eşirqiye bi karê binpêkirinan li Efrînê radibin lê karê dizî û talankirina malan bûye diyardeyek giştî û li her gundekî û navçeyekî û taxeka Efrînê têne encam dan. Li gorî agahiyan ku çekdarên şuheda Eşirqiye derdora 700 çekdarî ne û piraniya wan xelkê dêra zorê ne û baragehên wan li navenda bajarê Efrînê bûn. Çalakvanan ragihandin ku sedema şer hatiye rawestandin ew bû ji ber ku çekdarên şuheda Eşirqiye xwe rastî aliyên berpirs kirin û ew yek di vîdyoyekî de hatiye eşkere kirin.